Dem baş. Bi zimanê kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpê K tê bilêvkirin? K, ka, ka, ke, ke, kev, kevz, kevz, ke. Kê, kêr, kêr, ki, kû, kûç, kûçi, kûçik, kûçik, ki, ke, kev, kevo, kevok, kevok, ki, ku, kun, kund, kundi, kundir, kundir, ki, ko, kov, kove, kovir, kovirk, kovirk, ki, ke, kel, kele, kele, ki, ku, kun, kund, kund, ki, ke, kef, kef, ki, ko, kon, kon, ki, ki, kil, kilî, kilît, kilît, ki, ka, kan, kanî, kanî, ki, ke, keç, keçk, keçke, keçke, ki, ku, kul, kulî, kulî, ki, ka, kar, karwe, karwa, karwan, karwan, ki, ku, kum, kum, ki, ke, kel, keleb, kelbe, kelbet, kelbeta, kelbetan, kelbetan, ki, ke, kel, kele, kelek, keleko, kelekok, kelekok, ki, ke, ken, kent, kentû, kentûr, kentûr, ke, ku, kul, kulê, kulêr, kulêr, ki, ko, kom, kome, komir, komir. Heger kêfî we ji fîlm re hat, bişînin ji hevalên xwe re, min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.